Şerîfe Hesen, endama Meclisa Am ya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD. Serî de wekî ku hûn dizanin, bi rastî dewleta Tirk hedefa wê ya yekemîn ino gelê Kurd îmha bike. Hedefa wê tinebûna gelê Kurd. Ji ber ku di demê destpêkê de hîn demê Osmanliyê de, hîn demê Îtîfaqiya Lozanê de hedefa Tirk ino Kurd nebine û weke dewleta Tirk sozdayî ye ino Kurdekî li ku derê hebe wî Kurdî tine bike. Ji xwe wekî em dibînin bi rojane êrîşî dewleta Tirk li ser herêmê me têne kirin, li ser qada mîdyayê de jî tê kirin. Li hemû bajar û gundên me yê Bakur Rojhilatê Sûriyê de êrîş têne kirin. Bûyera herî dawiyê ê ku dewleta Tirk xwest bunya tehtî a herêma me tine bike û bi rastî jî êrîşên pir dijwar kirin û di encamê de jî me dît 29 heval jiyana xwe ji dest dan. Ew 29 heval jî bi giştî sivîl bîn. Ji ber vê yekê siyaseta dewleta Tirk bi rastî jî timî timî hedefa wê tinekirina me ye. Dixwaze di şexsê Kurda de, di şexsê birçîbûnê de, bi şexsê miletê me bihêlê ku derkevin ji wala axa def axa welatê xwe berdin. Dixwaze ku tinebûna me bike. Di ti rê pîşiya xwe nedîtin. Gelek bajarên me berî vê hatin dagirkirin. Weke Efrînê, Serêkaniyê, Girê Spî ev heval gelekî tê de tekoşîn kirin berxwedanî û gelek hevala jî jiyana xwe tê de dest dan. Ji bo vê yekê jî dewleta Tirk hîn heta niha jî nesekiniye. Timî hesaba dike ji bo Kurda. Timî şexsekî Kurd li ku derê bê dewleta Tirk hesaba jê re dike. Ji bo vê yekê jî xwest di birêya birçîbûnê de Birêya na av nebê, nan nebê, mazot nebê, milet bikeve rewşekî aboriya zehmet de. Ji bo vê yekê de ji bo milet div welatê xwe berdê, axa xwe berdê. Lê tiştê ku hate diyarkirin, bersiv ji bo dewleta Tirk, miletê me miletekî welatparêz e, berxwedêr e, li ber xwe dide. Di encama şehadeta 29 hevala ku canê xwe ji dest dan, di encamê de miletê me berxwedanîkî pir dijwar dan diyarkirin. Her kes derket li ser piya û her kesî berxwedaniya xwe da diyarkirin. Her kesî gote na ji dewleta Tirk re, na ji êrîşê wê re, na ku ji qirkirina gelê me re. Ji bo vê yekê jî em jî weke Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD em timî xwediyê soza xwe ne, em ê parazvanê gelê xwe bin, em ê li himber va êrîşê dewleta Tirk li ser herêmê me dikin, em ê li ber xwe bidin û em ê xeta azadiyê bişopînin û em ê tekoşîn bikin heta ku em bikin azadiya xwe. Em ê bêjin ji dewleta Tirkî re na, em ê xwediyê soza şehîda bin, em ê xwedî fikir û felsefa Rêber Apo bin, em gelekî xwedî fikre ne, xwedî felsefe ne, xwedî raman in, xwedî maf in, mafê me yê weke Kurd weke tê xwestin em ê mafê xwe biparêzin. Me gelek di vê şoreşê de destkeftî dane dest xwe. Ew destkeftî jî wilo bi rehetîkî nehatine. Gelek êrîş ser me hatine kirin, gelek leystûk û muamere hatine kirin. Ji bo vê yekê jî em ê himberî va muamera, va leystûka jî em ê tekoşîna xwe berdewam bikin. Heta ku em va destkeftiyê xwe biparêzin em ê gelek tekoşînê biparêzin, em tekoşîna xwe berdewam bikin. Ji xwe zaten yanî niha îro dema îro de ev şoreşa ku dest pê kirî ji ber ku şoreşeke cîhanî ye. Li hemû aliyê cîhanê şoreşê dest pê kiriye. Em bi nav dikin em dibêjin şoreşa cîhamî şoreşa cîhamîn ya sêyemîn yanî Herb-el Alemiyê Teltê. Em wê dê ber didin ber çavê xwe. Di hundirê vê şoreşê de yekemîn tekoşîna jin e. Berxwedaniya ku jin îro li hemû qada de dike, jin di aliyê siyasetê de berxwedaniyê dike, di hemû cepherê şer de şer dike, di hemû aliyê dîplomasî de kar û xebat dike. Jinekî li ku derê dibe xwe ew dibînê ku were weke jineka welatparêz, weke jineka xebatkar, weke jineka xwediyê felsefa Rêber Apo, weke jineka ku Serok Apo ev şoreşa henê bi nav kirî şoreşa jinê ye, her jinekî di hundirê vê şoreşê de dibînê wacibekî wê ku ber vî kar û xebatê de dike. Wekî ku em dizanin zaten ji xwe berî vê dewleta Tirk timî hesab ji bo jinê dikirin. Hate naskirin jî di va êrîşên ku dihatin kirin de demê ku DAIŞ digot bera her kes bê şerê me bike bes bera jin nebin. Di şexsê jina de. Di fikrê îslamiyetê de eno jin nekar e, wê jin nekarê tiştekî bike. Digotin bila em jina li ber çavê xwe nebînin. Ema di rastiya me de, di rastiya şoreşa me de, bi rastî jî wek Rêber Apo dayî naskirin, şoreşa me şoreşa jinê ye, bi rastî jî jin xwe digihînê wê mistewayê. Jinê gelek tekoşîn kiriye, gelek berxwedanî kiriye. Jin di bi sedê sala hatiye îmhakirin, hatiye windakirin, mafê wê weke jin di hatî windakirin, lê îro di şoreşa niha de rastî jinê jî li mafê xwe xwedî derdikeve. Em nika bêjin taybet giştî jin, lê em nika bêjin ne piranî jin jî. Ji ber ku hemû di muktesebatê me yê şoreşê de ku ê hatî standin, îro jin cihê xwe tê de digire. Ma em dibêjin sîstema hevserokatî, di dinyayê de sîstema hevserokatî yekemî di vê hereketa me de hatî naskirin. Yanî sîstema hevserokatî di her cihê de ji ber ku jin xwe nebînî kêmê zilam e. Timî tim jin hatiye naskirin ino dilekî qasir e, jin wê nikarê tiştekî bike. Di aliyê siyasetê de jinê xwe jî ditirsanda. Jin di aliyê aborî de jinê xwe jî ditirsanda. Di aliyê aliyê civakê tevê de jinê xwe timî dibestê di malê de, di îtarê ji zarokê xwe de û di bin destê malbatê û malxezûrê û zilamê xwe tinê xwe jinê dor de didî. Lê hatina şoreşê de bi rastiya jinê hate bi jinê naskirin. Îro jin li xwedî mafê xwe derdikeve. Em wekî jin di xebatê xwe de me timî digot em em dûrî siyasetê ne, em tiştekî ji siyasetê fêm nakin. Lê îro em dibînin weke jin her roje me, her saet û gavê me siyaset e. Îro jinekî, dayikekî bi emr çiqas mezin bê, di dirûnî civatê dibêjê ola îro Emerîka hatiye vê derê, Rûsya hatiye vê derê, ecebe çi dikin ji bo Kurda? Yanî jinekî ku guhayî merhelekî ino dewletê dewletê navnetewî Di nê me de cihê wan nîne. Jin dibînin ku îro jin bi xwe xwediyê vê şoreşê ye, gerek e li şoreşê xwedî derdikeve. Belkî be ez dikarim mînakekî bînim. Di vê êrîşa ku dawî de çêbû, di misteshfekî de dedî dayikekî got ez misteed im xwîna laşê xwe hemî bidim birîndara. Yanî bi rastî jî ev gotinekî gelkê bi hêrs e. Em jin hemî jî xwediyê vê gotinê ne. Em jin li kû dê bin, em misteed in ku rihê xwe, canê xwe fedayî şoreşa xwe bikin, fedayî birîndarê xwe bikin, fedayî qediya xwe ya kurdî bikin, qediya ku ku îro em li ser kar dikin, em misteed in wê qediya xwe lê xwedî derdibikevin. Taybet ji ber ku dewleta tirk jinê timî dibîne delakî qasir, bi rengekî wehşiyet li jinê jî dinêrê. Em dibînin di şexsê jina de Dema ku jin tê girtin, tezîba ku didin jinê, nîzîkbûnê di aliyê meseleyê bêexlaqî, di aliyê îxtîsabê, dibêjin heger namûsa wa, namûsa me di şexsê jinê de dane diyarkirin. Em dibêjin erdê me namûsa me ye, jin namûsa me ye, welatê me namûsa me ye, destkeftiyê me namûsa me ne, ne di şexsê jinekî tinde em namûsê dest nagirine. Em dizanin faşiyet himberê me wê me vê rengî li me binêrê, Lê em weke jin di vê şexsê xwe de nabînin. Gelek tişt hene di vê şoreşê de, bi rastî jî tekoşîna jinê tê de gelekî zehmetiyê dikişînê, lê ema jin di hemû cihê de jî li berxwedaniya xwe berdewam dike. Em jî wek bangawazî ji raya giştî re, ji dinyayê re em dibêjin, îro Erdogan eger vê tesrîhê didê, dibêjê îro Felestîn, Îsraîl Felestîn tune kiriye, wê talan bike. Yanî me dît berî saet çend saetê berî vê jî êrîşê Îsraîl gelekî li ser Felestînê çêbûn. Dewleta Tirk dibêjê tiştekî ne exlaqî ye, ne baş e ku bunya tehtî a Felestînê hatî talankirin, av û kehrebe wê tê qutkirin, sivîlê wa têne kuştin. Ema di rastiya wê de îro li ser Rojava, li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê Erdogan eynî siyasetê dike. Di vir de em dibêjin însanekî dirûtî. Em weke zimanê xwe em bi nav dikin însanekî dirûtî, însanekî nerastaxaftin. Eslinde Erdogan şexsiyeta xwe de xwe didê diyarkirin ino însanekî dirûtî dimeşînê. Erdogan dibêjê eger îro ev tişta li Filistînê tê kirin şaşîtî ye, mafê mirova ye tê de pênara bê an tiştekî derveyî mafê mirova ye. Îro Erdogan eynî wê tiştî li ser serê me dike. Ma êrîşê got Erdogan li bunya tehtîliya me kirî, di Rojava de kirî. Ma ne ew jî av û kehreba hat qutkirin. Ew jî sivîl hatin kuştin. Ew jî mal hatin talankirin. Ma ev çi ye? Ev jî di şexsê me de tê diyarkirin, di şexsê Filistîn û Xezza de eynî tiştê ku ew şermezar dike di Filistîn û Îsraîl de, ew tiştê eynî cem me jî dike. Ew tişte ku dibêjî li ser me tê kur li ser me tê kirin. Di alanê me de tê kirin, di herêmê me de hatiye kirin. Di vir de em dibêjin her kesî bagaweziya me ji bo dinyayê tevê ye jî. Em dibêjin tiştê ku Erdogan dibêje tiştekî derveyî rastî ye, derveyî mafê mirova ye, derveyî exlaq e, derveyî însaniyetê ye, derveyî rastiyê ye. Ji bo vê yekê gerek e her însanek xwedî maf, xwedî xwedî fikr û felsefe, xwedî zanebîn, xwedî xwedîkir xwedî derketina li gela çi kesê ku bixwaze li gelê bindest xwedî derkevê bera vê rastiyê nas bike. Tiştê ku îro Erdogan dike li bajarê me hemû tişt derveyî exlaqî û derveyî însaniyetê ye. Derveyî dînê îslamê ye. Derveyî her tiştî ye. Tiştekî di rastiyê de tiştê ku Erdogan dibêje tiştek wilo tune ye. Ji bo vê yekê em timî dibêjin Em vê nêzîkbûna henê şermezar dikin, em rexne dikin û ne ciyê xwe de ye û em ê tekoşînê himber vê nêzîkbûna wî jî bikin. Û em weke gelê Kurd, em weke Partiya PYD em ê li ber xwe bidin û em ê bimînin ser xwediyê soza xwe û em ê tekoşîna xwe berdewam bikin. Heta nuqtek xwîn laşê me de heye em ê berxwedaniya xwe berdewam bikin. Di rastî de em jî timî dibêjin gelê Kurd gelekî bindest e. Rastiya me hinekî kêmayî wek şexsê me de jî heye. Me weke Kurda timî me dîtiye me ji alemê re kiriye, kesî ji bo me tiştek nekiriye. Îro rastiya me jî li ser ser erdê didê diyarkirin. Di gelê me yê Sûrî piranî eskerê Sûrî gelê Kurd bî. Te di meyzan quweta wî ya eskerî xort û keçê Kurda bûn. Di Tirkî de jî eynî şî. Di kîjan cî de te didît Keç û xortê Kurda tê de hebîn. Ji ber ku em timî ji xelkê re dikin me ji bo xwe nekiriye, îro jî kes ji bo me nake. Em weke Kurd tenê ji bo xwe dikin. Em weke Kurd ji bo xwe dikin. Di rastiyê de gereke dinya alem mafê me biparêzê. Me tiştekî neheqî li kesî nekiriye. Me tiştekî neheqî ji kesî nexwestiye. Gotinekî Rêber Apo heye. Dibêjî eger ev qad dinya êrîşê me bike, em êrîşî kesekî nakin. Ema eger bê meselê merhelê ku giha meselê himberî me bisekinin, em mecbûr in dîfaê ber xwe de bikin. Em xwe diparêzin û em mafê xwe diparêzin. Îro di rastiya me de em dibînin ti kes me naparêzê. Di rastiyê de îro meselen şerekî li Filistînê çêdibê, cimîê ragihandinê dinyayê û her kes jî behsê dike. Lê ema îro êrîş hemû li ser gelê Kurd tê kirin û welatê me tê talankirin. Miletê me tê qirkirin, hemû êrîşî li ser me tên kirin. Çi rê uslûbê faşiyet û fehşiyet û rengekî neexlaqî li ser gelê me tê kirin, eman bêdengiyê alemê hemiyê ji bo me her kes raza ye. Her kes ji bo Kurda kor e, kerr e, lal e. Ji bo Kurda kesekî şiyar nîne. Em weke Kurd bêjin her tim çiqas şoreşê me rabîn, çiqas şoreşa Rabîn û serhildan çêbûn di dinyayê de, hîn demê Şêx Seîd û Seyîd Rîda de û çiqas şoreş di dinyayê de rabîne, ema ji bo negihane rastiya Kurda, ji bo heqîqetê rastiyê negihiştinê de, ji ber welê jî em negihiştine heqê xwe. Lê şoreşa niha rabiyê de, şoreşa ku em dibêjin şoreşa Rojavayê Kurdistanê de, şoreşa ku niha îro tev dinya alem em xwe bi xelkê her kesî didin qebûlkirin, Bivin nevin em her kesî xwe didin qebûlkirin. Îro rastiya me em fikrekî rast, zanebînekî zanistîkî rast, fikr û felsefekî rast bi rengekî netewa demokratî em hemû gelê di nêv herêmê de bi xwe re yek dengî bi yek rengî bi hevdu re radikin. Şîara me ne yek deng û yek reng e. Şîara me hemû gelê herêmê ne. Ji kurdê wê, ji erebê wê, ji ermenê wê, fileyê wê her kesê ku jiyan dike ser vî erdê em bi hevdu re bi yek rengî yek dengî jiyan dikin. Em dibêjin çi kesê gelê ku di nê me de jiyan dike em mafê her kesî diparêzin û em ê hazir in jî û em ê tim jî bikin. Şîara me netewa demokratî ji xwe de em nabakin netewa demokratî. Wextê ku em dibêjin xeta siyemîn em dimeşînin em ji xwe de nabêjin xeta siyemîn. Xeta siyemîn ev xeta rastiyê ye. Xeta we netewa demokratîk xeta rastî ye. Heger îro rêveberiya xweser kar û xebatekî ji bo vî gelî dike, em hazir in ji bo rexnê vî gelî jî, gel çi dibêjê bera bêjê, ema tiştê ku tê ser milê me em ê ji bo gelê xwe bikin. Hedefa me ya esasî di vê şoreşê de em xebata xwe berdewam bikin û destkeftiyê xwe biparêzin û ji bo gelê xwe çi tê xwestin em kar û xebat bikin ji bo em gelê xwe biparêzin. Em dibînin dinya alem ji me re bêdeng e lê em ê dengê xwe bidin alemê. Em ê dengê xwe derêxin û tiştê ku bi me re heye em ê bigihînin dinyayê tevê. Bila cîhan tev bizanê ku gelê Kurd ne ew Kurdê berê ye. Kurd mafê xwe diparêzê, Kurd ê berxwedaniya xwe bike, wê Kurd li ku dirkê bê wê Kurd bê. Em Kurd jiyan dane, em ê Kurd bimirin jî. Ji bo vê yekê jî dinya alem çiqas me re bêdeng bê lê em ê dengê xwe bigihînin dinyayê. Bila her kes bizanê em ne kurdê berê ne, em ne mîna berê şoreşekî rabê û bikevê. Ev şoreşa henê şoreşekî bi xwînê hatiye darxistin. Wê bi xwînê jî li ser bikevê. Hemî bi xwîna keç û xortên me hatiye darxistin. Wê bi xwîna keç û xortên me jî bi ser bikevê. Ji bo vê yekê jî em weke partî jî, em weke gel jî em hazir in ji bo hemû êrîşa, ji bo hemû gav û xeba, kar û xebatê ku bê xwestin em jê re hazir. Banga weziya me ya herî dawiyê ji bo gelê me. Em bimînin ser vê berxwedaniyê, em bimînin ser vê tekoşînê. Her malbatekî me îro keç û xortê me tevlî vê şoreşê bûne. Ê ku xwîna xwe dayî, ê ku heta niha jî di çepera de şer dikin. Em ji bo vî gelê em bang dikin bila kelê me li ser piya bê. Bila çiqas êrîş himberî me hebin bila li himber va êrîşa tekoşîn bikin. Ji ber ku rastiya me em rast in, em ê bi rast me dest pê kiriye, em ê bi rast ser jî bikevin.